Li rojhelatî bajarê Hesekê hêzên yekîneyên parastina Galiya Pega û bi pêşdegiriya hin hêzên Arab û Siryanî bersiva êrişên rêxistina Daişê li çiyayê Abdulezîzê dan. Ji aliyekî din ve di endamên Daişê bidî tirembêlên mayînkirî navenda hêzên Kurdî li heman navçeyê kirin. Lê hêzên Kurdî berî ku ew bigihêjin armanca xwe ew teqandin û şer di navbera her du aliyan de derket. Mantiqa çiyayê Ghizwanê, noqtaya Îzaîyê. Li vê derê çeta berî du roja dixwestin êriş bikin. Sê grup dixwestin êriş bikin. Sê grup ji sê cihê hatin. Cî yek vê derî û yek vê derî û yek vê de. Êriş kirin ema hevala wan vala derxist. Cenaziya wan ket dest medin. Wek min dibînin va cenaziya wan me em veçêrin. Û çi qasî bên ji êriş hap ser me dibikin jî hevalê me pêşiya wan. Em hevalê min yê pejê, gelek hevalê min yên Arab nav hêzê me denin û hêzên Siryanî ji nav me denin. Êrişên Daişê bi ser gund û bajarokên bajarê Hesekê de berdewam e û berî çend rojan rêxistina Daişê êrişî Yepege li çiyayê Abdulezîzê kirin. Lê her tim hêzên yekîneyên parastina gel Yepege û Yepeja û bi pêşdegiriya hêzên Arab û Siryanî bersiva êrişên Daişê guşt sî aliyan ve êrişî çiyayê Abdulezîzê kirin dan. Û li gorî hin şervanên Yepega, guhejmarek ji çekdarên Daişê di wî şerî de hatin kuştin û di tirembêlên mayînkirî jî teqandin. Umid ma şebab, yani nahna mukhwinin nahna şebab, yani fî şî teqrîben bênatna şî teqrîben hella şî 10-15 wahed. Nahna mudamîn ma. Ez tevî yekînîyên parastina gelbûme û em derdora 15 çekdarên Erebin û ji beriya dirojan ve me êrişeke xwekujî ji aliyê çeteyên Daişê ve jî bersiv da. Di encama wê êrişa Daişê bi ser bargehên hêzên Kurdî de li çiyayê Abdulezîzê şer û pevçûnên tund di navbera hêzên Kurdî û bi pêşdegiriya hêzên Arab û Siryanî de ji aliyekî û Daişê ji aliyekî din ve rojekê dom kir û karîbûn wek her car êrişa Daişê têk bişkînin û gelek ziyanên madî û canî jî bigihînin heman rêxistinê. Li vê derê em û hevalê me Arab, hevalê Kurd û Arab em nav hev devê li vê derê yani çatışmak vê derê de çêbû. Em li vê derê şer kir me bi hevra alîkarî da. Yani rojekî şer dewam kir yani baş derbas bû. Wan hatin xwestin werin xwe biteqînin name de ama heval pê hisiyan yani heval pê hisiyan êrî yani hiştin nêz bibin li wan da nehiştin bikevne ciyê me de nehiştin sînorê me derbas bikin. Bi wê jî me yani êrişî wana me şikand me û hevala me destek da hev wisa me êrişî wana şikand. Ji dema gorî xistina Daişê li bajarê Hesekê hate şikandin, her çend rojan bi rengekî hovana êrişî hêzên Kurdî yan sivîlan dike û her tim hêzên Kurdî li pêşiya wan disekinin û ziyanekê digihînin heman rêxistinê. Gelo ma rêxistina Daişê ne giya bawerî ye, go Kurd ti cara nayne şikandin.